Piştî bajarê Mûsilê hatiye azadkirin ji bin kontrola çekdarên DAIŞ derçûy niha kêşe û pirsgirêkên xelkî dihêne xoyakirin û ev xelke bi hebûna evan kêşan vedigerînte xemsariya hikûmeta navendî û saziyên mehellî. Qutabiyên zanîngeha Mûsilê bo mawê sê salane xwendina xwe nekiriye. Belê çi tiştekê wesa bo nehatiye kirin ji layê hikûmetê ve ku qerebûya ewan salan bihête kirin da ku bikarin berdewamiyê bidene xwendina xwe. Mehd el-Funûn el-Cemîle xemis seneat. Peymangeha Hunerên Ciwan pênc sal in û ev e sê sal e DAIŞ keftiye di nav Mûsil de. Bi têkrayî wê bibite heşt sal. Erê kengî xwendkar wê derbiçit û kengî wê bête damezrandin û kengî dê jiyana xwe dirist bikit. DAIŞ'ê zulm li xwendkara kir, hikûmet jî zulmê li wan dike. Em xwendevanê zanîngehê ne. Di destpêkê de dema DAIŞ hat, me xwendina xwe berdewam kir lê ew ne bi rêk û pêk bû, ji ber wê piştî mehekê me xwendina xwe berda. Her wesa li pêş serdemê çekdarên DAIŞ bi hezaran polîs di nava bajarê Mûsilê de hebûyne û niha piştî Mûsil hatiye azadkirin bi tenê ewên pilawan efser vegerandîne ser karên wan. Ewên din heta niha bêkar in û mûçe jê re nahête mezaxtin. Ez yek ji karbidestên hêza ewlehiyê me û ev li nêzî 13 sala ez tê de kar dikim. Dema ku Mûsil ket jêrî destê DAIŞ'ê em li vir asê mane. Em tev wekû polîs, leşker û hêzên ewlehî dixwazin vegerin karê xwe û ti lêxweşbûn nehatiye kirin. Em ji rêkeftî dehî meha şeş demê DAIŞ hatî em li ser bingehê xwe mayîn. Paş de nevekişiyayîn. Efserî hemî revîn û çekê xwe radestî DAIŞ'ê kirin, nûke ew efseriyê dewamê dikin. Ez hemiya diniyasim. Ew nihayê dewamê dikin û ji me baştir in. Ew ên ji me hatine kuştin dewrî 3000 polîsan e. Li serdemê DAIŞ'ê sêdaredan û sê salan em li bin tîrorê û tirsê bûyn. Min şehîd heye, ew jî polîs bû. Em niha nexweş mirov derçûyn, ew ên dewamê dikin ji me baştir in. Kêşe di nava civakê bajarê Mûsilê de gelek in. Lewra tenê ew polîsên niha rûniştî li malên xwe zêdetir ji 7000 polîsan e li sinorê parêzgeha Mûsilê. Her wesa bi awayekê giştî qutabiyên zanîngeha Mûsilê bo mawê sê salan e ji xwendinê bêbehr bûyne. Lewma dixwazin ji layenên peywendîdar çareseriya evan kêşan bi zûtirîn dem bihête kirin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mûsil.